Belê, li ser vê mijarê jî radiwestin, niha yekser berê xwe didim Birêz Ebdullah Îmam, mafnas Ebdullah Îmam, berpirsê ragihandina Şepêla Azadiya Kurdistanê da ku ez vê babetê li gel wî gotûbêj bikim. Birêz Ebdullah hevdema te baş be dema ku dadgeheke Elmanî tawanbarekî Sûrî mîna Enwer Rislan siza bide, dadgeh bike, ew jî zindankirin heta hetayî ye. Çawa tu şirove dikî? Şiroveya te li ser çi ye? Belê êvar baş. Î biryara ku îro hatî standin li Dadgeha Koblenz biryarekî gelekî muhim bû, girîng bû ji ber ku cara yekem e ne tenê dadweriya Elmanî belam li ser misteweyê cîhanê jî biryarek bi vî rengî derdikeve ji ber ku ev yanî wek halek awarte tê naskirin ne ne dadweriyek normal tebîî ye tedbî Yanî mehkemeyên dinyayê hemî li her welatekî li gorî du îxtîsasan xelkê hukm dikin. Yanî îxtîsasa dibêjin herêmî, îqlîmî û îxtîsasa kesane a şexsî. A herêmî dema ku tawan li ser erdê wê dewletê bûbe û a şexsî jî dema ê tawanbar yan jî qurbanî ji hevwelatiyên wê dewletê be. Di hala ku em tê de ne ev her du ne jî ev îxtîsasa cîhanî jê re dibêjin a alemî ye. Yanî ne tawan li ser erdê Almanya bûye û ne jî qurbanî Alman e û ne jî tawanbar Alman e. Tevî wê jî dawakarê giştî yê Almanî daw vekiriye li serî van kesana û di vê mijarê de û heta gihîşte radeya ku îro biryarek pê hate standin. Yanî ev cara yekem e, yanî wek sabîqakê tê hesibandin ku bi vî rengî biryarek tê standin. Û di aliyê din de jî dîsa ehemiyeta vê biryarê ji ku derê tê? Ji ber ku yanî kesekî bi mertebek bilind di cîhazekî îstîxbaratî de bi vî rengî tê mehkemekirin û hîn rejîma ku wî temsîl dike jî hîn li ser desthilatê ye. Yanî gelek berpirsên berê hatin dadgehkirin û piştî ku desthilata wan hate rûxandin. Lê aniha heta niha desthilata Sûrî yanî li ser lingê xwe ye û ev kes hate mehkemekirin û biryar jî pê hate standin. Tiştê xala sêyem ku ez dixwazim li ser bisekinim, yanî di vê dadgehê de ne tenê şexsê Enwer Reslan hate dadgehkirin, belam kanî bêjî rejîma Sûriyê bi ceraîmê xwe û bi dîroka xwe ye faşîst hemî hate dadgehkirin ji ber ku di heysiyatên vê dawê de yanî di di dengkirinên şahidan de, di ên qurbaniyan de, di dîfaan de ne tenê digotin Enwer Rislan çi kiriye, na digotin rejîmê, yanî behsa rejîma Sûrî bi tevayî dihate kirin, rejîmê ev tawan kirine û dîroka rejîmê çawa ye û pêşerojê de çawa, yanî xelkê digot ino ev rejîmek vî rengî çê nabe, yanî di Pêşeroja Sûriyê de hebe çê navê hevbeşiya wek divê şerîkê avakirina çareseriyek siyasî be ji Sûriya pêşeroj re. Yanî gelek mijarê firehtir bi vê mijara biçûk de hatibûn girêdan. Ji ber vê yanî ehemiyeta vê biryarê tê. Baş e birêz, ji xwe Navenda Sûrî ya Lêkolînên Yasayî jî daxuyaniyek di vê derbarê de li ser biryara sizadana Enwer Rislan ji aliyê dadgeheke Elmanî belav kir. Tê de destxweşî li em bêjin hikûmeta Elmanya yan jî dadgeha Elmanî kir û bi pêngavek dîrokî bi nav kir di pêvajoya dadweriya dirêj te jî te got ev yekem pêngav e ev yekem em bêjin pêngav tê avêtin ku tawanbar bi xwe ne Ewropî yan jî Elmanî û li ser erda wê ev tawan kiriye belko Sûrî ye û tawan li Sûriyê derheqê Sûriyan de encam daye. Ji ber çi em bêjin dadgehên navdewletî ew jî bi erkê xwe ranabe, bi vê pêngavê ranabe. Sedema vê yekê çi ye? Ji ber ku te destpêkê te ameje te pê kir. Belê ji ber ku yanî ti derfetên din tune ne li ser mistewayê navdewletî ku tawanbarên ji vî rengî werine yanî muhakemekirin. Yanî mehkema cînayat dewlî heye ew mehkeme Divê Sûriye endamek be di wê mehkemeyê de heta ku kesekî Sûrî were mehkemekirin. Belam heta anha Sûriye ne endam e di wê mehkemeyê de. Ev muşkîlak e. A di diyan derfeta din heger biryarek ji Meclis Emin hebe dîsa heta dewlet ne endam be jî bes biryara Meclis Emin hebe divê dibe ku ew mehkeme dawekê veke li dijî tawanbarên Sûrî. Lê ew jî çênabe ji ber ku di Meclis Emin de jî yanî her biryarên derheqê Sûriyê de bi vîtoya Rûsî û Sînî têne dawîkirin. Yanî ev mehkeme çênabe yanî îxtîsasa wê vî rengî sînorkirî ye ji ber ku Sûriye ne endam e û biryara Meclis Emin tune ne. Mehkemeyên din e navdewletî ew jî ne îxtîsasa wan e yanî niha Mehkemetil Edl Dewliyê gelek caran xwe dibê çima tedexul nake Mehkemet Edl Dewliyê Problemên di navbênên dewletan de çareser dike, ne di navbênên tawa ne yani ne meseleyê tawanbarên wek kes ê hevwelatiyên dewletekê di hevwelatê xwe de. Wekî din ti derfetê din tune ne heta niha. Tenê derfetên heyî mehkemên yan dadgehên niştimanî ne, yanî dadgeha Sûrî ew muxtes e bi eslê xwe wek dadgehek niştimanî, ji ber ku îxtîsasa wê îqlîmî ye û îxtîsasa wê şexsî ye jî. Lê dadgehên Sûrî hûn zanin çima tedexule vê meseleyê nakin ji ber ku heta yasaya Sûrî tawanbarên xwe ê ji vî rengî diparêze yanî çê nabe dabitekî yê ne îstîxbarat û ne jî yekî leşker were mehkemekirin bêyî erêkirina berpirsê wî yanî bê erêkirina yan wezîrê dîfa yan berpirsê wî di cîhazê îstîxbaratî de û helbet em zanin yanî Berpirsê wan jî wê qebûl nekine ku kesekî ji efserên wana yan ji eskerên leşkerên wana werine dadgehkirin. Yanî heta di li gorî yasaya Sûriyê jî ev derfet li pêş heta dadgehên Sûriyê hatiye girtin bi hukmî vê yasayê. Wekî din derfet li pêş me tune ne. Anha bi nisbetî Almanya yanî wek îxtîsasek cîhanî ji xwe re çêkiriye di halatine taybet de wek ceraîmên navdewletî, ceraîmên navdewletî tenê Çê dibe yekî mehkeme bikin tevî ku cerîmet ne li ser erdê wan be û tevî ku tawanbar yan jî qurbanî ne ji xelkê yan jî hevwelatiyên wan bin. Ev wek halek awarte ye û bilî vê heta niha yanî gelek hewldan me kirine û me hakim û deriyên dinyayê yanî me li her tiştî pirsiye heta niha ji xeyrî vê tu derî li me ve nebûne. Ev derî tenha ye hîro ku me kanibû em yanî bişopînin û em gihîştine vê biryarê. Birêz yanî piştî sizadana tawanbar Enwer Rislan ji aliyê dadgeha Almanî yanî bi vê bisandina vê biryarê û sizadana Rislan dadgeha Almanî yan jî Almanya çi nameyek gihand berpirsyarên rejîmê yên ku heta niha di tawanên xwe de berdewam in derheqê Sûriyan de tawanan yên nemirovî encam didin û her aliyek ku bi van tawanan radibe. Her wiha aliyekî din di heman demê de çi hêviyek li cem qurbaniyên tawanan çêkir? Bi sizadana Enwer Rislan. Belê, niha ev Ev dawa ku gihîşte dawiya xwe teqrîben ev biryar hîro hate standin û li pêşiyê derfetek heye ku te'an bibe li pêş Mehkema Îtîhadî ya Bilind jî. Lê li xeyrî vê jî hinek dawê din jî hatine vekirin li dijî hindek tawanbarê din di hundir Sûriyeyê de yanî ne li ser erdê Almanyayê wek Cemîl Hesen, wek Elî Memlûk gelek yanî bi dehan afserên îstîxbaratên Sûrî û desthilata Sûrî Hene dawa li dijî wan hatine vekirin û ne tenê li Elmanya her wiha li Nemsa û li Swêd û li derme din jî lê heta niha negihîştine encamana çima ji ber ku tenê gelek kes ji wan hene wek divê muzekere tewqîf pê hatiye derxistin û yanî tê xwestin ku were girtin û ew muzekere jî heta di riya Interpol re hatiye temînkirin hatiye belavkirin lê madam di hundirê Sûriya de ne em nikanin wana bi girtin bidin. Tiştê em kanin bikin tenê em kanin bihêlin ku nikanibin ji Sûriyê derkevin. Yanî carekê Cemîl Hesen bi serdan çû Beyrûtê ji bo xwe mualece bike di nexweşxaneyekê de, helbet bi rengekî ne yasayî çû Beyrûtê. Almanya pê hisiya û ji hikûmeta Libnanê xwest ku evî ji me re bigirin û bişînin di rêya Interpol re û yanî hate xwestin ku were radestî Almanya bibe ji ber ku biryar pê heye. Bi dizî di xîlalî çend demjimêran de zîvirî riviya hate Sûriyê ji bo ku neyê yanî teslîmkirin. Yani heta niha yani dawê ku kar li ser dibin gihîştine vê aste ye. Muzekeratê tewqîf pê derketine û di riya Interpol re behsa wan dibe lê madam di hundirê Sûriya de ne îmkaniya girtina wan tune ne û bîtalî îmkaniya mehkemakirina wan jî tune ye. Ji Elmanya mafnas Abdallah Îmam berpirsê ragihandina Şepêla Azadiya Kurdistanî tu li gel me bû zor spas li ser axaftinên te.